Dem baş xwendekarên hêja û delal. Hûn çawa ne? Ez mamoste Dijla me. Em ê bi hevdu re dîsanê pranşê bîrkarî refa yekê bibin. Me du wana birina, ev jî wana me ya sêya ye. Wana me ya borî me li ser çi bir? Zarokno me li ser hevrûkirinê bir. Em çawa hevrûkirinê di navbera du komika de çêbikin, em çawa bizanibin ev komik pir e yan jî kêm e. Em ê mêzên hejmara herî zêde em ê bêjin ev komika herî zêde ye yan jî ya zêdetir e ji ya dî yan jî em ê bêjin ev komik ji ya dî kêmtir e û di navbera du tişta de jî em ê bêjin ev kîjan ji kîjanê mezintir e. Mesela mînak ez bêjim pirtûk ev hevrûkirinê di navbera pirtûk û pênûsê de çêbikim ez ê bêjim pirtûk ji pênûsê mezintir e yan jî pênûs ji pirtûkê biçûktir e. Niha beriya ku ez derbasî wana sêyem bibim, ez ê ji we re çîrokeke xweş bêjim. Rojekê ji roja hinek zarokê wilê xweşik weke we ji xwe re dileyîstin bi leyîstoka veşartokê. Ew leyîstok çawa ye? Yek jê di hejmêrê heta hejmareke ew ji xwe re diyar dikin û yê dî jî xwe diveşêrin. Her yekî ji wanekê xwe li cihekî diveşêrê. Ev zaroka dema çavê xwe divekê diçê li wa digerê ji ber çi bikê ji ber cihê va zarokê dî nas bikê. Niha wana me ya îro jî li ser çi ya? Nasîna cihê heyînan. Li vê derê em mêzênin, em li va wêneya werin mêzê em mêze bikin li va hin wênena. Ev jî hinek jê zarok in, hinek jê jî tişt in. Em ê li wan mêzênin her yekê ji wana cihê we li ku derê ye. Niha di vî wêneyî de em çi dibînin? Wênekî xwezayî ye, darek e û keçikek li bin vê darê rûniştiye. Ev keçik li ku derê ye? Em dimeyzênin, meyzênin va dar e û keçik jî li ku derê rûniştiye? Li bin darê ye. Li ku dere? Ev li bin, em ê bêjin hêlî li bin darê ye. Niha wêneyê dî jî li cem me zarok nemeyzênin. Ev dareke dîsanê li cem me. Ev zaroka hinê li ku derê ye? Li ser meyzênin va şaxê darê ye. Ev li ku derê ye? Li ser. Şaxê darê ye. Ev çiya li ser şaxê darê ye. Em werin li vê derê meyzênin, li vî wêneyî meyzênin hûn çi dibînin? Belafireke û xanîne û ava û va çiyane jî. Niha di wêne de zêde nexuya ye ku belafir li ser çiya ye bes em hemî dizanin ku belafir li jora çiya difira û li jora xaniya ye. Belafir li vê derê li cem e li ku derê ye meyzênin? Li jora xaniya ye. Li jora. Li jora vexaniya û û malaya. Li vê derê ev çilcemeya wênekî ewrê ye û dilopên baranê jê tên. Dilopê baranê niha li ku dera ewrê ne? Li jêra ewrê ne. Li jêr. Meyzênin me got belafir li jora xaniyayê û li vê derê dilopên baranê em dimeyzênin li jêra ewrana. Niha jî em li vî wêneyî meyzênin ev wêneyê çi ye li cem me? Dara û xaniya. Dar li ku derê dikevê? Dar li rex xaniya. Dar li ku derê me got? Li rex xêniya. Li vir ka li vî wêneyî mêzênin em çi tê de dibînin? Meymûnek e. Mêzênin xwe bi çi girtiye? Xwe bi darê ve girtiye. Em ê bêjin çê? Meymûn bi darê ve ye. Meymûn bi ku derê ve ye? Meymûn bi darê ve ye. Li vê derê ev zaroka hinê li cem me li ku derê dikevê? Ev li vir çi ye li cem me? Kertonek e û ev jî kursî ye. Ev zaroka di navbera kursî û kertonê de ye. Di navber de ye. Li vê derê meyzênin ev zaroka hinê çi dike li vê aliyê rastê wêna jî zarok ro em meyzênin bala me lê bê wextê ku em halo bisekinin ev destê min yê rastê wextê ku ez xwe bizîvirênim meyzênin destê min yê rastê jî bi min re dizîvirê tê vî alî niha ev alî aliyê rastê jiyan e meyzênin ev çanta dikevî kîja alî de ev dikevê aliyê rastê yê jiyan de çanta li aliyê rast e li Aliyê rastî. Aliyê rastê yê jiyana û pirtûk dikeve aliyê çapê. Dema got wextê ku ez halo bim berê ev destê min yê rastê ev dibe yê çapê. Wextê ez xwe bizîvirênim mêzînim destê min yê çapê wê werê vî alî. Pirtûk li aliyê çi ye? Li aliyê çapê ye. Li aliyê çepê yê jiyana. Li vê derê ev zarok li ku derê ye meyzênin? Ev di hundirê kertonê de ye. Cena li ku derê ye niha dikevê ku derê de niha li vir di hundir de ye. Di hundirê kartonê de ye. Li vir ev wêneyê li cem me ev yê çi ye? Mirîşk û hêk. Mirîşk ji meyzêne ev çi ye li cem me ev zembîl e. Hêk di hundirê zembîlê de ne û mirîşk jî li dervey zembîlê. Meyzêne hêk tenê di zembîlê de ne. Hêk di hundirê zembîlê de ne û mirîşk li ku derê ye? Li dervey zembîlê ye û ev jî ev li cem me meyzênin ev trimbêl e û ev jî kemyon û biskilêt. Niha biskilêt li pêşiya kemyonê ye û trimbêl li pişt kemyonê meyzênin ev na biskilêt li pêşiya wê ye. Li pêş ya kemyonê ye û trimbêl dikeve ku derê de dikeve pişt kemyonê. Li pişt kemyonê ye. We nas kirin cihê vana, me got her yek ji vana kê cihekî wa heye. Ev hêlî li bin darê ye, çiya li ser darê ye, li ser şaxê darê ye. Belafir li jora xaniyan e û dilopên baranê mêzênin li jêra ewran e, dar li rex xênî ye, meymûn bi darê ve ye, xwe pê ve girtiye û sîlya jî di navbera karton û kursî de ye. Jiyan çente li aliyê rastê yê jiyan e û pirtûk li aliyê wê yê çapê ye. Cena di hundirê kartonê de ye, hêk di hundirê zembîlê de ne û mirîşik jî li derveyî zembîlê ye. Li vê derê ev jî biskilêt li pêşiya kamyonê ye, mêzên li pêşiya wê ye û trimbêl jî dikeve pişt kamyonê de. Me cihê va tişta hemû cihê va heyîna me cihê wanekî hemû em rojane va peyva em bi kar tênin ji ber ku hûn jî di cihê tişta bizanibin ev me ji we re dan diyarkirin. Niha jî hin tiştê dî jî hene ez ê şanî we bikim. Niha jî ka werin em li va tişta mêzênin. Mêzênin ev çi ye li cem me? Dara gulê ye. Pirpirîk li ku derê ye niha li vê derê mêzênin? Pirpirîk li ser gulê ye yan jî em dikarin bêjin li ser dara gulê ye. Û ev pirpirîk li ku derê ye? Li bin darê ye û dikeve rex wê de jî. Û belafir li ku derê difirê zarok me mêzênin? Belafir li jora va tişta ye, li jora gulê ye. Niha ev li cem me ev jî kartonek e yan jî em dikarin bêjin sindoqek e. Ev bazin mêzênin dema ku em rajinê de niha tiştek tê deynî wextê ku me deyna vê derê em ê bêjin di hundirê kartonê de ye û pirpirîk jî li rex wê ye. Niha hîndariya li cem me ya rûpela ji dihê werin em bi hevdû re çareser bikin. Pirsa yekê dibêje çê dibêje wênekek li cem me heye weke vî wêneyî dibêje sêvê di hundirê zembîlê de em bi rengê sor wa rengîn bikin weke wana me ya yekê me ser renga bir û yê ji derveyî wê jî em bi rengê kesik rengîn bikin. Werin em bi hevdû re rengîn bikin dema ku em reng bikin em me digot jî xweşikbûnê didê derdorê yan jî didê tişta rengê me xweşikbûnê didin. Li vir wextê ku em reng bikin wê bi vî awayî çêbimêzênin, sêvê di hundirê zembîlê de em ê wa bi sor rengîn bikin û yê ji derveyî wê jî bi çi rengî? Bi rengê kesik em wa rengîn dikin. Li vir pirsa doa çi dibêjê me? Dibêjê em goka di navbera her du zarokan de bi rengê qehweyî rengîn bikin. Mêzênin li vê derê zarok ji xwe re bi gok dileyîzin. Goka di navbera va her du zarokan de ji me hatiye xwestin em bi rengê qehweyî rengîn bikin. Wê bi vî awayî ev jî çêbibe. Mêzênin gok bi rengê qehweyî me rengîn kiriye. Pirsa sêya çi dibêje me? Dibêje em ewrê di li jora belafirê bi rengê reş û yê li jêra wê jî bi rengê şîn rengîn bikin. Li vê derê mêzênin belafirek li cem me ye, ewrek li jora wê ye û yek jî li jêra wê ye. Me got ev nadikeve di jora belafirê de gotiye me vê bi çi rengî rengîn bikin gotiye bi rengê reş. Û ya li jêra wê jî bi rengê şîn em rengîn bikin. Ew jî. Mêzênin bi vî awayî me ya li jora wê bi rengê reş û ya li jêra wê jî bi rengê şîn me rengîn kiriye. Pirsa çara çi dibêje me zarok no dibêje em zarokê li rix darê bi rengê guncaw rengîn bikin. Mêzênin dareke li cem me û zarok jî li cem wê darê ye. Em vê zarokê rengê ku hûn dixwazin ji xwe re rengîn bikin. Min jî bi va renga me rengîn kiriye hûn jî serbest in hûn çi renga rengîn bikin. Mêzênin em bala xwe bidinê de çiqasî reng xweşikbûnê didin wêne. Mêzênin cudabûna di navbera her wênekê de û yê ku rengîn em zanin mêzênin em dibînin ku xweşikbûnê didiyê de û em ji nûkanê va tişta em nas dikin. Û halo tenê bê jî belkî em nas nekin, em nizanibin çi ye, wextê ku me rengîn kir çiqasî xweşik bû, me nas kir jî hinek jê di sêvê sor in, hinek jê kesk in. Û ev jî ji xwe goka wa ye û belafir jî em bêjin ewrê li jora belafirê û yê li jêra wê jî em rengîn bikin û li vir ev jî ev zaroka li rix darê me rengîn kiriye û bi vî awayî wana me bi dawî dibe û bimînin di xêr û xweşiyê de heta wanekê.